Sara, dema te xweş be. Sara rastî jî tiştekî gelekî balkêş e, xweş e. Dema ku xwendekarên zanîngehê bi tiştekî bi vî rengî rabin. Lê em dixwazin zêdetir agahiyan ji te nas bikin. Atmosfereke gelekî xweş niha li gel te heye. Ti jî bi kene, rûyê te geş e. Em dixwazin ji te bipirsin gelo li wê dekê wê di wê pêşengahan de wê çi were pêşkêşkirin? Xwendekarên kîjan beşê beşdar bûne? Keremik weşan ba teyî. Belê Aras dem baş bo te û temaşevanê Ronahî TV. Rastî Aras ruxmê ku ewqas zor û zehmetî êrîşên ku li ser zimanê Kurdî tê meşandin lê kêlek wê xwendekarên Zanîngeha Rojava Bi taybet yanî em behsa Rojavayê Kurdistanê dikin ku li vir xwendekarên ku him dixwînin him berhemê wan kêlek xwendina wan û berhemê wan û tekoşîna wan î bi sala îro ro yekemîn pêşengehek vekirine ku wêje aliyê wêjeya Kurdî tiştên bi desta tên çêkirin. Meselen teknîkî aliyê em bêjin çawa fikrê xwe bigihînin, çawa di Rojavayê Kurdistanê de ewqas berhem dan meşandin. Ez dikarim niha hevkarê min dîmena ji te re bide xuyanîkirin. Rastçiya rast dîmenekî gelekî balkêş hene. Niha tiştên teknîkî hene. Li vir xwendekar bi taybet destê xwe de çêkirine û li vir berhemên ku pêşkêş kirine jî xwendekar in. û pê re alîkar mamoste ne jî. Ev ê kesên ku niha li vir beşdar bûne hemî xwendekarên Zanîngeha Rojavayê Kurdistanê ne ê bajarê Qamişlo him jî mamoste ne ku beşdar dibin. Ez nizanim rastî jî gelek tiştên balkêş di vir de hene lê ez dikarim vê ji mêvanê xwe bipirsim heger bêtir agahiyan bide me. Mijar çawa ye? Yekemîn festîvalê ku dest pê kirine teknîkî ye. Niha mamosteyek min re amade ye û bi xwe jî komîte amadekar e. Mamoste dema te xweş be, serkeftin ji bo xebat. Rebî rehmet li we sax bê Rebî. Spas mamoste. Ez dixwazim tu wê bînî destê xwe ke ji ber ez bawer im we bi destê xwe çêkiriye. Tu niha ji me re şîrove bike ev ev bi taybet Li ser çi we çêkiriye? Ev dron me kamil heykelê nakê ser taba 3D me çêkir û me muherrîkat û nakê kamil me tebiqandin û ser cîhazê tehekum tehekumê pê dikin. Mamoste ez dixwazim behsa vê festîvalê bikim yanî pêşengeh. Cara yekemîn ez bawer im di Rojavayê Kurdistanê bi taybet zanîngehê de we vekiriye. Ji aliyê kê hatî vekirin hedef û armanca we jê çi ye? Ev cara yekemîn e ev ev maradaha çê dibe li Rojavayê Kurdistanê. Hedefa me jî ino em şanî alemê bikin ino em camia me zangeha me pêşketiye û zangeha me dikare yanî xwendekarê me pêşketîne û xwendekarê me dikarin tişta çêkin û û yanî keda mamosta ye û keda xwendekara ye ev tişta em niha dibînin. Niha ez dixwazim nas bikim ev dron bi taybet ji destê kê hatiye çêkirin? Ji destê mamosta Basil hatiye çêkirin. Em dikarin peyamê mamoste jî bigirin. Heger derfetê bidime mamoste tu jî kerem ke vir em dixwazin tu ji me re behsa vê keda xwe bike yanî bi sala te keda ye ez bawer im û te ev dron çêkirî û ez bawer im gelek xwendekarê ku ev tiştên teknîkî çêkirine Tu jî bar alîkar e. Ji me re behsa tiştên teknîkî bike tiştê we vir çêkir. Ev ne yekemîn ev ne tenhê vê yakê ye ev graduation projecta ya şagirta bû û ev pêşkêşna hene ev merada hanekê geme çêkiriye ev ev ya yekemîn e ema em ê berdewam bikin her sal em ê dest dest me çêbikin. Me dixwest tiştekî ku em çêkin tiştekî civakî Alîkariyê bi bi milet re bike weka belkî wa wa sewirandin hakê wa çikê wa nakê kişandin ya ku lohê şemsî paqij dike ew nakê tedî gelek niha her malekî lohê taqa şemsiyê tê de çebûna fe ya ku ji bo ku loha tilqaî paqij dike ew yek ya dua cemel vê dekê jî ev niha meşreyê ku em cemê sekinîna ev kursî kesê ku Nikarin bimeşin kesê ku lingê xwe di şer de bin yan jî lingê xwe nikarîbin bimeşin. Me bi destê xwe çêkiriye. Yanî tev de ge me çêkir nêzîka sed dolarî tenê kelfî ama ya ku te herê bikirê dor 600 dolarî ya heqê wê nake. Me bi destê xwe wê nake çêkiriye. Me etrafê sînaî çêkirine jî me destê sînaî jî çêkiriye. Me seyareke kehrebayî jî çêkiriye ji bo rakibekî ye nihakê. Ema ev ne hemû tiştê ku şagirtê me em jî alîkar bûn bi wan re bi destê xwe çêkirine. Fe her her yanî her meşrûekî ji van hakê de'm jê re çêbibe yanî şerîkat li ser bisekinin ew bikin fikre heye ema pêşketin wê jê re çêbibe yanî. Yanî wek ku tu dibêji niha ev tiştê ku hatine çêkirin ji bo pêşeroja xwendekaran jî û ji bo ku rastî jî cihê xwe di her cî de bigirin, xwendina wan be, çi kedê wan î bi sala be, ji bo ku vala vala nere êdî tiştin berhem di destê wan de hebe. Hede mebesta we ev e. Belê ew ev şagirtê hanêkê dema xilas kê karê ser vî projeyê xwe berdewam kê karê ser vî projeyê xwe bişuxilê. Em niha ev her sê şagirtê me ku ew seyare çêkirine karin niha kê ku graduation derketin xilas kirin karin ser wî meşrûyê xwe pêş bixin. Karin me yanî min fikirek da we min got hûn karin weke sîbaqê elaba çêbikin mesela sêya ji wana çêbikin û û midmarekî çêbikin û ser bigerin yanî yanî karin pê bişuxilin. Niha ev wê çend roja dewam bike wê çawa be? Ev marada me înşallah wê du roja dewam bike ema me dî gelekî îqbal heye em karin bikişênin sê roja îro û sibe ye înşallah em ê bihêlin du sibe jî. Serkeftin ji bo xebatê rastî jî berhemekî gelekî pîroz e. Em pê serbilind in him xwendekarên Rojavayê Kurdistanê him jî yê zanîngehê ku li vir ked dane him mamoste em kedê we pîroz dikin. Çavê çavê serkeftin bê ji we re jî. Spas spas. Belê Aras bi vî awayî ye. Yanî belkî mamoste jî ji me re gelek tişt dane xuyanîkirin, tiştên teknîkî him dron jî çêkirine bi destê xwe û pê ala Zanîngeha Rojava jî xembilandine. Ji xwe belkî me destpêkê de ji dîmen da xuyanîkirin gelek tiştên teknîkî û ev ser asta du rojan wê berdewam be. Bi vî awayî her xwendekarek Xwedî li ked û xebatê xwe û tekoşîna xwe yê bi sala derdikeve. Li vir berhemên xwe derdixîne û dixwaze ku rastî jî pêşerojeke aram ji xwe re bide avakirin him xwendekar him mamoste. Bi vî awayî meriv dikare çalakiya li vir ya Zanîngeha Rojava li bajarê Qamişlo ji we û temaşevanan re jî ragihîne. Sara, ji ber mijara te mijareke gelekî xweş e. Te jî hin gotin gelekî girîng li ser wêna gotin. Spas ji bo va gotina. Lê li ser destê te jî çepê ez dixwazim ê rastê bibûrîn. Hin xwendekar li wir sekinîne dixwazim nerîna wa jî derbareyê de bigirim. Bine bê çi çêkirine li ser destê xwe. Zêdetir tu nerîna wa bigire ger zehmet nebe. Belê ez dikarim peyama bigirim heger xwendekar bikarim Mamse tu çawa yî rewşa te baş e? Baş im derbas. Te jî tiştên teknîkî çêkirine. Em dixwazin tu behsa tiştên ku te çêkirine behsa wê bike. Ev çend roj in tu ser kar dikî çend meh in? Tamam. Em destpêkê bi xeratina û hemûya dikin pêşengeha me yekemîn ya Zanîngeha Rojava. Ez Cemîl Ebdo me ji bajarê Efrînê Sawbê xwendekarê Zanîngeha Rojava beşê mîketronîk. We dît îro me pêşengehek yekemîn ya Zanîngeha Rojava ya zanistî me çêkiriye. Ev pêşengeh jî roja duşemê û sêşemê du roja ye. Me xwest em vê pêşengehê de bişarikînin ku em ji elemê re û dinyayê xuya bikin. Zanîngeha Rojava ne biçûk e, mezin e, dikare her tiştî bike û em dikare her tiştî pêş bixînin. Bes ama hinek derfet tune yanî hinek zehmetî me dît. Niha projeyê me me xwest ku em tiştekî biafirînin ev ê mesela kesên bi temen mezin bînayê de jiyan dikin ew bînayê jî mesaî tê de tune ne. Gelkî zehmetiyê dibînin ku xeradê xwe bînin mesela malê. Me xwest em fikreyekê derxînin, ew fikre jî destpêkê Stalin me dest pê kir. Me fikre dest pê kir, me piştre nazarî dest pê kir. Niha ew fikre ji aliyê kê de hat çêkirin ev tiştê ku. Ev fikre ez û mamosteyê min e û hevalkî min din e. Em her sê bi hev re rûniştin me xwest em tiştekî biafirînin û fikre me destpêkê nazarî dest pê kir. Piştre me ser Sûrî tesmîm kir û piştre me dest bi tenfîzê kir û tenfîz yanî wekî vîdeo tê xuyakirin kamil me bi destê xwe kar kirî yanî her tişt bi destê me ye yanî kesekî kar nekir giş bi destê xwendakar in. Ev tiştê ku te çêkirî kîjan e kanî? Ev ev tişt ku te çêkiriye belê Aras ev projeya wî ye ku çêkiriye heger nizam bêtir were xuyanîkirin ji we re. Ew bêtir ev mijar çêkiriye. Gorî ku xwendekar jê qal dike ev proje yanî ji alî fikrê wî de ye hem jî ji bo kesên temenmezin e ji xwe bala xwe bidêne gelek tiştên li vir berhemê ku hatin bi fikrê xwendekaran e jî û hem jî alîkariya mamosteyan e. Ez dikarim peyama wî dawî jî bigirim ka ew çi dibêje. Wê çawa be bi vî awayî ez peyama wî dawî bigirim. Hem bibûne me te qut kir lê me dixwest em berhemê te jî bidin xuyanîkirin. Di dawî de dibê çi kedê te, berhemê te rastî jî tiştên gelekî xweş in. Sax be. Di dawiyê de dibêjim înşallah demê pêşende de em ê hîne pêş bixîne meşrûê xwe ku em GBS'ê têxin hundir meşrû de. Niha me di riya mobaylê tehekumê dikin. Demê pêş de em dikarin mesele bihêlin. Ew bi xwe biçe. Yanî GPS têxin hundir wê de mewqeh jê re tehdîd bike bi xwe biçe û vegere. Baş e. Gelekî spas ji bo te. Keda te jî. Zanîngehek mezin e. Gelek tişta dikare pêş bixîne. Bes ama derfetên de kîtinê. Em hêvî ne ku her kesê ku li we temaşe jî dike bare bibe alîkar ji aliyê derfetên menewî, madî be. Bi rastî jî tiştê ku hûn çêdikin gelekî baş e. Ji ber. Ji bo pêşeroja him jî civakekî ku ewqasî zehmetî tê re dikişîne hûn jî wekî xwendekarên ku di aliyê wêje de zanistî de we xwe pêş xistiye him jî aliyê teknîkî de hûn bare bibin alîkar. Gelek spas ji bo te. Spasiya we dikim. Belê Aras ev xwendekarekî ji çiyayên Kurmênc e ji Efrînê ye ku wî bi xwe jî tiştên teknîkî destê xwe de çêkiriye, afirandiye, ji mêjiya xwe de xeyal kiriye. Heta gihîştiye îro roj ev tiştên teknîkî daye afirandin, daye çêkirin. Di demên pêş de wê gelek tiştên xwe jî derbikeve ji Zanîngeha Rojava yê ku bûbû xewnek ku xwendekar hemî derbiçin û derdiçin jî û bi vê serbilindî bi vî awî meriv dikare li vir atmosfera ku li vir û tiştê ku hatî çêkirin ji we û temaşevan re jî rakînin. Belê Sara gelekî spas ji bona ke tevlîbûna te. Her wiha em spasiya mêvanê te dikin li ser parvekirina van agahiyan destê wa sax be bi hêviya ku pêşketin her para we be. Gelek spas.